Dem baş silav û rêz. Mewqeyê Netflix him mewqea him bernameca dikare ser telefona xwe darê bike yan zî ser televîzyonê. Netflix heyvekî belaş dê te piştî heyvekî dibêjê gereke bê pera yanî zêde heyvekî nikarê darî bikê. Taban sê şikla heye dikarê şexsek bikeve tê de û dikarê bihêlê ku sê yanî sê ser sê telefona an televîzyona bikeve tê de an pênca. Li her welatekî jî serayê bi şeklekê ye belê. Te dît ev mewqeyê min e tê de Netflix de dikarê lîsta ji xwe çêkê her lîstekî bi navekî mesela an filam kartonê zaroka ji bo zaroka tu çêbikî an jî filmê herkî bi halê xwe û çi filmê ku hebî jî dikarê bikê lîsta xwe de. Mesela niha ev min îdafe kiriye ser lîsta xwe weke vî filmê min îdafe nekiriye bi vî rengê hate îdafe bikê weke wan bînî çawa. Ev hemî eflam in. Belê filmên hene hiqûqê wa hene di Netflix de niyen yanî. Filmê nû hene jî ne hemî film Netflix de hene. Vêce filmê ku nebin mewqeek cem heye ez ê ji we re bidime xwe mewqe belaş e bê pere ye ez ê li ser wî jî biştexlim û ez ê ji we re bidime xuyakirin. Belê min jî pênc filmê hazir kirine Netflix de bi rastî filmê gelekî xweş in ez ê ji we re navê wa bêjim hûn karibin ji xwe re darî bikin. Belê filmê yekê Maze Runner. Maze Runner filme sê ecza in ez ê navî ji we re binivîsim ji bo Belê ev filmê Maze Runner sê ecza in. Ev cizê ewilî ye. Weke hûn dibînin saetek û 53 deqe ye. Cizê didowa Ev jî saetek û nîv e teqrîben û cizê sê ya yê talî hatî zêdetir e du saet û 24 deqe ne. Belê bi rastî jî film gelek heyecan e, gelekî xweş e. Cizê pêşî yê ewil Gropeke xort û keçikek bi ware ye. Gropeke hemî nîvê xabekî de ne û dora wa tev girtiye û binçavkirî ne zakîra wa çûwa. Lê belê hinek hene hiştine ku zakîra wa herê. Û ev mecmua xorta jî dixwazin derkevin ji derve û wê çilo derkevin ji derve. Belê cizê duwa. Cizê duwa derketin. Piştî gelek te'da xwarî û şermezarî xwarin û ezab gelek dîtin heta derketin ji wê sûrê. Piştî derketin mecmuak yanî gropekî ew girtin yanî gihane gropeke dî wê gropê ew birin ez nabêjim ew grop kî bû yan ji bo çi birin Ji bo mînî hesret hûn darî bikin hûn zanibin ew grop ew birine kî dê û ji bo çi birin û ala esas yanî wê alîkariyê bi we re bikin. Belê cizê sê ya yê ku herî dirêj e du saet û 24 deqe ne. Di vir de tiştnê dî dikevine film de çilo tiştnê dî yanî tiştnê dikevine film de inu wexta ku têne girtin ev mecmua wa dibê di wir de têne xuyakirin inu ev însanî ev gropa ha hinekî muhim in. Xortek nav wa de heye ev suretiyê dibijnê Thomas Thomas ji hemiya taban ji yê ku ew girtîn Thomas ji hemiya li cem wa bi qedirtir e yanî û ew keçik jî ew Thomas piçkî wilo kêfa wa ji vir e tê. Xiyanetek nava wa de jî çêdibe. Ez nabêjim we çilo çêdibe ji bo hûn karibin darî film bikin bêhtir mişoq pêş were û webaek jî te dît wexta ev însan girtine hemî heciz kirine webaek jî hatiye dinyayê wek însan wek zombî lê tê yanî film rastî mişoqe gelekî xweş e. Ez zêdeyî halo ji were şerh nakim nadime xuyakirin ji bo hûn ehdaseyê bibîn. Film gelekî xweş e û heçî ku vî filmî yanî Netflixayê hebê ev film neyîtibê weke neketibê Netflix de û tiştek filmê xweş nedîtibê bi rastî gelekî xweş e. Belê filmê dowa. Frigtjord. Ez berî her tiştî navê binivîsim û waciha film suretê bîn û zanimin çawa ye wa navê nivîstiye. Frigtjord. Ev wajeha film e. Film saetek û 40 deqe ye. Belê ev zilameke ew pîreka xwe û zaroka wa heye keçika. Bi rê ve diçin weke hûn bînin çawa vîdeoya wê bi rê ve diçin mişkilek çêdibe keça wî nexweş e nesax e dixwaze bibe misteşfê ew pîreka xwe tev de. Diçine misteşfê ew jî cihê întîzarê dirûnê û pîrek bi keçikê re diçê dikeve hundirû de yanî dibin ser neqalê dibine hundirû wê misteşfê. Ev zilam dimînê nîv saetê sêr bi saet exirê zarokî nehatin. Dixwaze pirsê kal ku dê man diçê li mektebê pirsê dixwaze zanibe ev zarokê wel ku dê man. Navê walê dixê dibêje ev insan ne li vir in. Yanî ev insan nehatine vir. Yanî dibêje ne li vir in. Ev jî gelekî dimîne ecê ma yanî çilo yanî berî nîv saetê zarokê xwe anîne vî dê çilo dibêjin nehatine vir yanî. Dinyayê xira dike gelekî aciz dibe û film ji vê tê pê de dest pê dike yanî bi rastî ne daîmen weke ku tu difikirî wek xeyala te derdikeve yanî ez xwazim hûn bibîn hûn zanibin wê çilo çê bibe yanî mişkile ji wî ye an mişkile ji misteşfê ye bi rastî min wexta ku pêşî de midarî kirî min got ekîde misteşfe adayê însana difiroşin sedê sed ev e yanî ji vê pê ve nîne. Bes bibînin ji bo hûn zanibin xweştir bê û bêhtir zanibin wê çilo çê bê. Film gelekî xweş e. Filmê sêya John Wick film action e. Gelekî xweş e. Ez navî ji we re binivîsim. John Wick ev e film. Film ehdasê film jina wî nexweş e. Yani taban bin dixota te de nexweşî pêr çêbûn. Êşek nexweşîk pêr çêbû hata mirinê û berî bimirê zikrak xwe hişt li cem zilamê xwe ew zikra jî kûçik bû. Yani kûçikî piçûk bû zikra zilamê xwe re hişt. Piştî wê bi çend heyva weke îsabekî hatin seyara wî bi diziniyan hatine diziya wê malê yanî nizanîbûn kî ye. Pev çûn û rabûn neqebawa de çêbû li hevdu xistin kûçikî wî hate kuştin. Kûçikî hate kuştin ew kûçik jî zikra jinayî bû bi rastî gelekî li cem wî bi qedir bû. Ev zilam jî mucrimekî gelekî qatil bû yanî bes piştî ku jinayê mir ji dev kuştinê û ji dev qetlê berda bû. Bes piştî ew kûçik hate kuştin dîsa qirnan vegerê yanî kuştinê bike ji bo întîqamê ji bo wî kûçikê bike wê ku zikra jinayî mayî. Belê vê cê diçê ku yek û yek wa bikujê û tişta mayî ez dixwazim hûn bibîn film gelek gelekî xweş e û misîr e yanî ehdasê wê gelekî xweş in action e. Belê filmê çara Extraction ez navê wî jî binivîsim. Belê Extraction ev e film weke hûn dibînin. Film gelekî gelekî xweş e û gelekî mişoq e. Film Amerîkî ye. Mesûlekî Bingladşî ye. Mesûlekî li wê dê dabita ji Bingladş e. Kurê vî mesûlî ew cihil e xortkî ne gelekî mezin e. Ew di sê hevalê xwe li li medreseyê tê revandin ji qîbelê îsabekî ve ew jî îsabe li Bengladeş e. Belkî tarê wa neqeba bavê wa dê kevin hebê. Elmuhim vî kurkî didizin dibine Bengladeş û vî xortê hat wekilênin ino vî kurkî vegerên. Bi rastî ev xortê he jî xortekî gelkî jê hatiye, gelkî qewîn e. Yanî geran geran di Amerîka de ev xort dîtin munasib ku here vî kurkî bînê. Û ehdasê wê bi rastî jî gelekî mişwiq in, gelek gelekî xweş in û nê gelekî kêfa we jê re were. Yanî şer e û akşêne heta talî. Filmê pênca Bird Box. Ez ê navê binivîsim ji we re Bird Box. Ev filmê di pêşî de ye. Bird Box bi mena xwe bi îngilîzî ye bi mena xwe qefesa çûkê ye yanî. Belê ehdasê vî filmî webak bi ser dinyayê de tê weke êşekî ye weke tiştek tê pîşe insana însan xwe întîhar dikin xwe dikujin yanî bi terîqeke nexweş xwe întîhar dikin an xwe dikujin. Û ev pîreka he jî dilê wê bi heyatê vê dinyayê vê dixwaze xwe û zarokê xwe xilas bike yanî. Çavê xwe û çavê va zaroka girê didê û bi dinyayê ve diçe wê çilo xwe xilas bike. Rêke tenê heye rêya emanê ew jî dera ku dengê çûka werê an çûk lê hebin ew dere cihê emanê ew weba û êş li wê dê tune ye. Û tişta maye zê bê li mihîva ve û çilo ehdas wê çilo xwe xilas bike wê çawa bikaribê va zaroka xilas bike. Digel silav û rêz hevalên hêja dawiya vîdeoyê hat ez hêvîdar im ku vîdeo û ev filmê hejî bi dilê we bin û heger kêfa we hat an we tiştek gazind hebû hûn karin komenta binivîsin an daxwaziya tiştna bikin hûn karibin komenta de binivîsin û ez hêvîdar im hûn sefha min bişopînin û like bikin û komenta binivîsin ji bo ez karibim cewaba bidim û ji bo wî beramicê hejî Dema pêş de ez ê vîdeo kedî çêkim wî beramcî ji we re bidime xuyakirin ew mewqeê ku filmê belaş. Hûn mînin di xêr û xweşiyê de silav û rêz.